دویمین فستیوالا فیلمên Kurdî ya Stenbolê bi beşdarî û eleqeyeke mezin dest pê kir. Amadekar û gelek beşdarên festîvalê ji ber ku dema ahenga Newrozê li Diyarbekirê loxekirina cilên Kurdî ji hêla polîsên Tirkiye ve hatibû qedexe kirin, di merasîma festîvalê de bi loxekirina cil û bergên Kurdî berteka xwe nîşanî wê qedexeyê dan. Endama Komîteya Festîvalê Xezal Gultekin dazanîn ji ber ku Pergala Heyê li Tirkiye rêgirî li ser çand û sînemaya Kurdî dike, loma ew bi xwe wek ketkarên Kurdî festîvalên wiha didin sazkirin. Cara yekemîn me festîvalek çêkir bû û li wê festîvalê de tiştek pir girîng me feq kir. Gelê me dixwaze çîrokê xwe êdî salonê xwe de temaşe bike û bi awakî em bêjin giştî dixwazin nîqaş bike ser lê û bibîne nav festîvala de. Di yekem roja festîvalê de fîlma Kurdên Êzîdî ku li gundekî Kurdan li Ermenistanê hatiye kişandin û behsa dijayetiya şêx û axayan li ser perwerdeyî û qala jiyana bi zehmeta jinan û giringiya xandinê dike, hate nîşandan. Di festîvalê de ji roja ve Bakur, Rojhilat û Başûrê Kurdistanê gelek sînemakar, derhêner û lîstikwan hatin bahev. Filma min jî ji xwe li vir navbera wan çar filma daye bi navê Şwên Penca li vir tê pîşandan. Sînema em bêjim wekî çandekî ku yani hêzê wê ji gotin û ji nivîsandinê zêdetir e rastî ji ber ku tê dîtin tiştek ku tê dîtin hêzê wî zêdetir ji nivîsandin û gotin e ya an bihîstin e. طبعا ام فستیوالا کسالانه گبره و بچه بیت هوی کوبونوی فیلم کردیکان آشنابونی دانشجوانی استانبول و دانشجوانی ولاتی ترکیه به فیلمی کردی کوکرنوی فیلمی هر چوار پارچه که واتا بانگش کردنی خلق له هر چوار پارچه که بو استانبول جموجولک و یکتر ناسینک و آلوگولی کلتوری دروسه به Hevserok û gelek rêveberên HDP jî beşdarî festîvalê bûn û balkişandin ser giringiya Festîvala Filmên Kurdî bo çand û zimanê Kurdan. Kürt Film Festivali'nin özellikle bu dönem Festivalê Filmê Kurdî be taybet de serdemekî wiha de kevşarekî zor li ser Kurdekan heye gelek giring we pêwîst e hebe. Li festîvaleke de li rêgê nîşandanî filmekan we mêjû û keltûrî Kurd de bînîn. Zor dilxweşîn karê Kurdekan zor benirxa. Li rêgê em festîvala we mêjûyê Kurd nîşan de dirêd. Min bo xwe spasî hemû ew kesane dikim ke beşdarin lem festîvala de. Önemli yerler kaplıyor dolayısıyla. Kürt kültürüne yönelik baskıların kültürünü... Li hember zêdebûna polîtîkayên lawazkirina çand û zimanê Kurdan li darxistina festîvalên wiha gelekî bi qîmetin û em giringî pê didin. Çanda Kurdî bi berxwedanê dê bi pêş bikeve. Gelek sînemakarên ciwan hene ku li ser çand, dîrok û jiyana Kurdan xebat dikin û biriya sînemayê serpêhatiyên Kurdan nadin ji bîrkirin. Wate bîra Kurdan zindî dihêlin. Kendini geliştirecektir sinema. Festîvala ku ji hêla kolektîfa sînemayê ya navenda çand a Mezopotamyayê ve tê li darxistin, heta 29 Adarê bi nîşandana 28 fîlman ku tê da metraj dirêj, kurtefîlm û belgefîlm hene, wê berdewam bike. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.